Belê qutabiyên xweştivî, li bendê 12 li pişka sê li wana çarê. Babetê gîrawe û gîrsawe dê şilovekîn. Gîrawe têkelkirina du madde ne yan zêdetir ku bi şêweyekê rek û pêk di navbera êk de dabeş bûyne. Yanî gîrawe her têkel e, du maddeyan pitirî têkel bûy. Bes têkelekê çi dibe? Bi şêweyekê rêk û pêk di navbera êk de dabeş bûyne. Bo nimûne ça ça demê me tovça kiriye di avê de yanî kelandiye piştîngê dibînin ev tilkê tovçay yê dabeş bûye di nav avê de bi şêweyekê rêk û pêk yanî hel serî û binî û emî erda wekî yek tilkên çayê dabeş bûye tê de bêjine vê gîrawe. Yan eger em hindek xwê di nav avê de bihelînin û têk vedeyn hemî her wetif ev nimûne nimûnê di gîraweyê ne. Di gîraweyê de tuwaweyê hey û tuênerjiyê hey. Çimkî em ê mada têkel dikeyn êkî li wan mada tuwawe ye êk tuêner e. Tuwawe li têkelî de ew made ye ku li nav tuênerê de diheliyêtin. Bo nimûne em du mada têkel dikeyn av gel madeyekê dî. Bo nimûne xwê. Ew ê di nav evî de diheliyêtin. Çimkî ev em dikeyne di avê de ev ê diheliyêt. Ew bêjnevî tuwawe. Ew ê ew madeyê ku evî dihelînîtin bêjnevî tuêner. Nûke ev ev ê ev ê dibîte tuêner ev av e. Ev ê dibîte tuwawe. Tuêner li têkelî de ew madeye ku tuwawe li nav wî de diheliyêt. Ew ev ew made ew ê tuwawe li nav evî de diheliyêt. Yan bo nimûne ev e hindek befir me kiribîte di gilasekê de em bipsiyê bikeyne ser wê befirê dê ev befire heliyêt. Ew heliyêt tuwawe ye. Ev bipsiye jî tuêner e çimkî vê bipsiyê ev befire heland. Nimûne li ser gîra wan şert niye îla em me hey şil wekî xwê nav avê de yan şekir nav avê de bîjne sîrav yan gîra me gê hey gîraweyê req darişte wekî pola an bîjne asin pîla evê ku ne bes asinê tê de madekî dike jî digel de. Gîraweyê gaz wekû hewa bî têkelek hebît gîrawe bît hewa jî bît. Darişte çi ye? Gîraweyekê req e. Şertê wê dêtiye req. Pêk hatiye ji kanza yan na kanzayê tuwawe li nav kanzayekê dîke de. Wekû polan ku pîla nikeve bijlî tuxmê asinî madeyekê dî ji me bibedin bo nimûne korbûn jî gel de bîtin. Têkel bibît bi şêweyekî yeksan dabeş bibîtin nav vê de rêk û pêk dijinê gîrawe bes gîrawekê req e dijinê darişte. Tenûke di gîrawan de. Madem tenûke nav gîrawe de baş dabeşbûneke yeksan dikin in hemiyê de wekî yek çimkî tenûkê te biçîk in. Hingî wextê em ronahiyek vê dikevît ronahiyê perş naketeve belav naketeve. Em hest pê nakin ku ronahiya lê diyar e. Belê eger tenûke mezin bi yanî gîrawe nebît gîrsawe bît an madê tenûke baş yeksan nebibin nav de neheliya bît hingî ev madeyê dê tenûkê dê di ronahiyê de nebe dê perş û belav keneve dê ronahiyekê de nav şîşeyê de. Bêjine ev e gîrawe niye tiştekî dî ye. Tenûkê dê mezin in. Peytî an ku em bêjinê tîrî ka madeyek çend yê tîr e. Bira madeyekê diyarîkirî ye di hindeka diyarîkirî de ji têkelê yan gîrawê yan madeyê xav. Bo nimûne eger madeyekê kêm, kêm xwê bûn an kêm şekirê pavîne di nav hindek qebarekê avê diyarîkirî, ev madeye tîrotiya wê dê kêm bît an ku bijînê peytiya wê ya kêm e. Pêçewaneyê wê demê em birako zûr û madekî tuwaweyekî dikavîne nav twênerekê diyarîkirî, hingî dê tîrotiya wê lêre dê zûretir bît ku lêre. Çunkî me kêm made havêtin nav de. Ayet madeyekî tîr e an yê rûn e. Em vê mustelehê bi kar tînin. Û piştîngê em pîvîn wê peytiyê dipîvin xwe peytiya evê reqem hîsab çend e ev e jî çend e tê. Tuwana tuwanewê an ku şiyanên heliyanê. Dirist e made em bêjine te em dê madeyê keyne nav yekî dîke de ku helî tenûkê wê yeksanî dabeş bibin. Belê rêjeya diyarîkiriye Şiyan ye anku tuwana heye ku dixwe çend heta çi rade bitwêtewe her madeyekî. Bo nimûne em xwêyekê eger em birekê kêm keyne di avê de em têk vedeyn tebiî dê heliyêt. Dê twêt hebe. Bes eger em bireka zûr a xwê pavîne nav qebareyekî diyarîkirî yê avê kêm hingî hemî neşê heliyêt di nav vê avê de. Hingî twana twane wê derçîtin hedê wê. An bo şekirê her wetif. Hindê jî twana madeyekî diyarîkirî di nav madeyekî dî de bitwête we. Li her wê pila germî eger destkarî pila germî pestanê jî nekin pila germî ya diyarîkirî bîtin. Pîvana peytî em çawa peytiya madeyekî diyar dikin. Eman berî em tuawey an ku madeyekî bikeyne nav madeyekî dîke de divêt êkem car ew ê ku diheliyê em bijînê tuawe Wek bo nimûne xwê ye yan şekir e. Berî hingî baristê wê bipîvîn û demê evê avê an wî madeyê şil jî em evê ku em bijînê tuwê ner em qebarê wê jî bipîvîn. Bo nimûne wekî vê. Bijî peytiya gîra wekî çend e? Peytiya wê em evê dibînîne derê. Ku pêk hatiye ji tuwandina 35 gramê dixwê. Yanî eve dê heliyê te ve, eve tuwawe ye 35 gram me barisê wê pîvayî berî em bavêjine di nav de. Di nav 175 milîlîtrê di avê de. Eve jî qebarê tuwênerî ye ku ev xwê dê di nav de heliyê din. Dê çi tifînîne derê. Yasa peytî em î carê vê yasayê bikerînî. Peytî yeksan e baristayê tuwawey bi gram. Baristoyê tuwawê giran dabeşî qebarê tuwênerî bi milîlîtr. Qebarê tuwênerî me divê berî em têgelkeyn, baristê tuwawê jî berî têgelkeyn bi giran. Encamê xwe dê înîne derê 0.2 gram ser milîlîtr. Bo hemî carê pîvana peytiyê ev vî şêweyê dê bikarînî. Şiyana heliyana gazan id şilanda. Her çend pila germiyê zor bibît bo nimûne ve me du tewerêt heyî. Vîlayey em pila germiyê ser xala danên êk, du, sê û dive. Vîlayey jî şiyanên helandinê an ku tuwanewê. Çend pila germiyê eger bilind bibît lêre derecê em bo zêde keyn ka dê çi bi şiyanên helandinê hên. Wekî ev ê nimûne. Eger pila germî êk bû bo nimûne ku êre du bît êre kêmtir e. Pila germiyê nizim bît şiyanê helandinê zûr e. Bo çi gaza eger nav madeyekê şil da bît. Çend pila germiyê bilind bibît hê ev me bikire sê û çar û pênc û deh û heta ku çendê biçîn pîç pîçe ev şiyanê helandinê nizim bît kêm bît. Eve bes bû gaza bes bû gaza vî şêweyê ye. Bo hemî madê dîke pêça wan e. Demê em pila germiyê bilind keyn şiyanên helandinê jî zor dibin. Bes tenê bû gaza di nav şilan de wetif niye. Çawa tenê req bi leztir diheliyên. Eve em dêndek rêka bijîn ku madeyekî em têkel keyn gîraweyekî de ku bi zîtir biheliyên. Em şiyanên tuwandinê em zêde bikeyn. Rêko yekê têkdan em madeyekî demê mesela xwê an şekirê em dikeyne di nav şileyekî de em têk vedeyn. Çünkü ev têkdane dê wek ketin ku tenûlkê di vê madeyê bi zûrtir berê ku dibikevin bihelînîtin. Hêran madeyekî biqutîn an ku parçe parçe kiçketir lê çêkeyn paşî têkelkeyn dozîtir bihelîtin da tenûlke sanayîtir berê ku dibikevin têkelbûn zîtir çêbibîtin. Yan jî germ kirin. Em bên germ kin vî madê çend pila germiyê bilind bîtin şiyana helandinê an ku ev made zîtir leztir dê heliyêt. Bez bû gazî we tifniye pêçanê. Gîrsawe. Gîrsawe cida ye gîraweyî. Gîrsawe têkeleke tê de tenûlkên madekî dabeş dibin bi rêkûpêkiya ne wek hev di nav gazê yan şilî de. Me digotî li gîraweyî wekî yek, dabeşbûneke wek son wekî yek rêkûpêk. Bes lêre dabeşbûneke ne wek hev. Bo nimûne ev tenûlkê befirê an ku ew madê spî me kirîne nav evî şîşeyê de. Tenûlkê wê wekî yek dabeş nebûyne nav hemî vê şileyê de. Û demê em bo maweyekî danîne ser cihekî nelivînîn dê bînî ev tenûlke dê kevne xwarê. Wekî yek dabeş nabin ne wek hev. Anûke lêre sehkê gîrsawe. Lêre ya betale çi tenûlkên gerda dê danîne. Êre du sê tenûlke yani em hemî ciha wekî yek ne wek hev dabeş nebûyne. Demê bûn bênekêş em wetif têlîn hemî dê kevne xwarê. Mil. Têkelek e, tenûlkên wê mezintir in ji tenûlkên gîrawan û biçûktir in ji tenûlkên gîrsawan. Yanî her têkel e mil jî wekî gîrawa û gîrsawa ew jî têkel in. Bes ferqa wan e çi ye? Tenûlkên wê mezintir in ji tenûlkên gîrawa yanî gîraweyî mezintir in tenûlkên wê û biçûktir in ji tenûlkên gîrsawa. Navbeyna wan her du koda ye. Ne hind mezin ku nişiyên wekî gîrsaweyê bikevine erdî û ne hind biçîk in jî wekî yê gîraweyê ku baş dabeş şêweyekê yeksan dabeş bin. Navbeyna wan de em bijinê mil. Bo nimûne wekî tenûkên vî madeyê cêliyê ne hind biçîk in wekî yê gîraweyê û ne hind mezin jî ku em bibînî yê dikevine xwarê an ku wekî yê gîrsaweyê. Yê şîrî jî her wetif tenûkê tê navbeyna Gîrewa û gîrsawê de. Demê em ronahiyekê deyne gîrawe û mil û gîrsawey. Li gîrawey tenûlke ronahiyê periş nakin, birav nakin ev. Têt perît. Li milî de kêmtir piçek pitir li gîrawey tenûlke mada periş dikin û belav dikin. Li gîrsawey êkcar zûr tenûlka ber belav dikin ev, periş dikin ev. Li Kîrawey de em neşên ew tenûlkên lêre de berbelav bûy, têkel bûy, bo nimûne xwê me kire nav avê de. Em neşên bi şêwazê palawtin bi kaxezekê em danê nû evê sîra vê bi ser de kên xwê li serî bimînî tu av çîte xwarê. Ne. Li Kîrawey de em neşên bi şêwazê palawtin lêk cuda bikeyne ve. Bo milî jî her wetiv. Tenûlkê tu yê hind mezin nîne em şêwazê palawtin şêm lêk cuda bikeyn. Belê bo Gîrsawey em şêm şêwazê palawtinê. Bi rêka palawtinê eva madên tuxmekî an madeyekî li vî gîraweyê cuda bikeyne û li vî têkeleyê cuda bikeyne û bi şêwazê palawtin. Kurtiya babetî, Gîrawe pêk dihêt li tiwawe û twênerî, peytî, pîvereke bo birê tiwaweyê di birekê diyarîkirî twênerî de, tiwana, tiwanewê jî biştî şiyanên tiwaweye bo helyanê di nav twênerî de, gîrsawe, têkeleke tenokên wê mezin in û di nîşiyên Çiyan daye bihêne palawtin û ronahiyê periş dikin. Belê mil, têkeleke tenûlkên wê biçûktir in, nanişîn, nanîşin û nahêne palawtin û ronahiyê periş dikin.